Heta niha jî ti lihevkirinek di derbarê navçeya aram de çê nebûye, lê gengeşeyeke zêde di navbera Amerîka û Tirkiyê de heye li ser navçeya aram. Em ê bi riya vê vîdeolê ku hevkarê me Bradost Ezîzî amade kiriye, bizanibin ka çend bajarên Rojavayê Kurdistanê wê bikevin nava navçeya aram, eger kûrahiya wê heta 14 kîlometran be yan jî eger kûrahiya wê heta 30 kîlometran be. Şandiyê Serokê Amerîka ji bo Karûbarê Sûriyê James Jeffrey ji Rûdaw re ragihandibû ku li gorî Amerîka divê navçeya aram bi kûrahiya 5 heta 14 kîlometran be, bi wê yekê jî piraniya bajarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê dikevin nava wê navçeyê. Ji xwe beşekî zêde ji bajarên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser sînorê Bakurê Kurdistanê de ne. Yekem em ê dest pê bikin ger ku kûrahiya navçeya aram 14 kîlometr bin. Ji aliyê rojhilatê Rojavayê Kurdistanê ve ji herêma Dîrîkê ve dest pê dike. Bajarên ku dikevin, deverên ku dikevin nava navçeya aram Dîrîk dikeve nav, Girkê Legê, Girkê Legê dikeve nav, Tirbespiyê pişt re, pişt re Qamîşlo, Amûdê, Dirbîsiyê û Serêkaniyê heta Girê Spî û Kobanî ev dever bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ne yên li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ku ger kûrahiya navçeya aram 14 kîlometr bin wê evana têkevin nav. Ji xwe hinek bajarên Rojavayê Kurdistanê ev ên ku li ser nexşeyê diyar in, mesafet, kûrahî, dûrahiya di navbera wan û sînorê Bakurê Kurdistanê sifir kîlometr e. Wekî Kobanê li ser sînor e, dengê xelkê diçe hev û tê. Girê Spî eynî tişt e, Serê Kanî eynî tişt e, li ser sînor in. Her wiha Dirbîsiyê, Amûdî jî nêzîkî ye, Qamîşlo li ser sînor e û Tirbe Spiyê, Girkê Legê û Dîrikê jî çend kîlometr navbera wan û sînor de hene. Eger evaya ger ku kûrahiya navçeya Aram 14 kîlometr 5 heta 14 kîlometr wekî ku James Jeffrey gotibû. Niha lê eger navçeya Aram bi kûrahiya 30 kîlometran be wê çi têkeve nav? Zêdetirî ew bajarên ku niha me bi nav kirî ji Dîrîkê de heta Kobanî wê Til Temir jî têkeve ku li başûrê bajarê Serêkaniyê ye û her wiha Til Semen heye li aliyê Dirbêsiyê ew jî li başûrê Dirbêsiyê ye û wê Çilaxa têkeve evana wê zêde bibin li gel bajarên din yanî dibe Dîrîk, Girkê Legê, Çilaxa, Tirbe Spî, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Til Temir, Til Semene û Girê Spî û Kobanî ev deverana hemû dikevine nava navçeya Aram ger ku 30 kîlometr be ji Kobanî de hetanî Mefreqa Sirrînê çate rêya Sirrînê derdora 30 kîlometrî ye li rex çemê Ferat jî li wê derê gora Silêman Şah berê li wir bû heta wir dikeve nav her wiha Girê Spî heta Eyn Îsê dikeve nav Serê Kanî me got heta Til Temir derdora Til Temir dikeve nav Dirbîsiyê û Amûdê ev devera ku ger ku 30 kîlometr be heta riya navdewletî ya Rodko ku navê xwe ye navbera parêzgeha Helebê û Cizîrê de ye, bêhtir ew ê dibe sînorê devera aram riya navdewletî ya Rodko. Ev na ji zêdetirî van deveran ger ku 30 kîlometr be tenekê Hesekê nakeve nêv û hinek navçeyên derdora wê wekî Hol, Şedadê, Tilbirak evana nakevin nava navçeya Ku jê re dibên başûr er red nakevin nava navçeya aram ger ku 30 kîlometr be. Ev bûn bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê yanî piraniya deverên Kurdî, bajarên Kurdî, bajarokên Kurdî dikevin nava navçeya aram ger ku 14 kîlometr be jî ger ku 30 kîlometr be jî. Gotûbêjkirina navçeya aram di demekê de ye ku herêma Efrînê ku herêmeke sereke ya Rojavayê Kurdistanê ye û gundewarên Bakurê Babê ku gelek gundên Kurdan li wir hene nêzîkî sînorê Bakurê Kurdistanê di bin kontrola grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê û artêşa Tirkiyê de ne. Her wiha Til Hasil û Til Eren jî li başûrê rojhilatê Heleb hene ew jî du bajarok e Kurd in di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne û ew hemû ne di nava projeya navçeya aram de ne loma ji ber wê yekê me behsa wan li ser nexşeyê nekir. Lê li wê derê deverên kurdî ne û kurd lê dijîn.